Niha me hêlînekî di jî dît. Ka em binêrin ev hêlîna çi ye û çi rewşê de ye. Belê ev hêlîna zerikê ye li ser deviya mazî çêkiriye. Çêlê xwe firandiye. Niha hêka ge kiriye qurban tenê têda maye. Wisa em nêzîk jî nîşan bidin. Belê. Çûka zerik 5-6 hêkan dike. Hebî hêka xwe dike qurban û yê dijî dike çêle û difirîne. Îro bi rastî jî ez rastî gelek hêlînan hatim. Li vir ser dara mêwê jî hêlînekî heye. Ez niha hatim nav rezan. Ez îro li ber dewara me. Niha dewar jî li dora rez bû. Min got ez hinkî bala xwe bidim rez jî niha hêlîna çûkekî zerik dîsa min dîtin ser. Erê. Ev hêlîn bi çêle ye. Niha yek sê çêle tê de ne. Erê sê hakuyane. Muhtemelen yekê jê zikiriye qurban çar hêk kiriye. Çûka zerek li gor rewşê diguhere. Carna çar dike, carna pênc dike, heta şeş hebêkan jî dike. Niha hê pût jî nû li wan hatiye. Belê em zêde ji wan aciz nekin. Ev meşk in. Dara meşkê ye. Wisa ji nêzîk ve jî ez bikişînim. Wek peqikan balonê digirin. Wisa ji ber ku ew tuxumê navê dibe wek xîçikan jê re dijin xîşxîşok jî. Wisa ez yek nimûneyekî jêkim. Belê. Ez tuxumê nav û şixwe mêş jî tuxuma wî dixwe. Belê, tuxumê wisa di navê de ne. Ji ber vê jî jê re xişxişok jî tê gotin. Îsal tirî jî heye. Niha weşiya tiriyê hinkî dibînin vê rewşê de ye. Bal alî jêr jî weşî dîsa hene. Li vir wekî wî dibînin. Ê tabî bi demê re ev mezin dibe û dibe tirî. Heta ji vê şerab jî çêdibe. Hûn dibînin. Yanî îsal tirî heye, meriv dikare bêje. Wisa ez hinkî kadraja xwe berjêr jî bidim. Wekî hûn dibînin. Belê. Erê îsal tirî heye, em ê bol bol tirî bixwin. Ev deviya asindarê ye. Yani mezin nebûye, kijotik e. Cureyekî asindarê ye ev jî. Belê, wekî û dibînin pelê wê hinkî ziravik in, ne wek dara mazî. Belê, dibînin. Ev jî deviya asin e, ango cureyekî asindarê ye. Ev kulîlka niha xuya dike cureyekî beybûnan e. Beybûna zer e em karin wisa bêjin. Çimkî beybûn. Pelê wê spî ne nava wê zer e. Êce ev bi giştî zer e. Cureyekî beybûnê ye. San Belê niha bêtir xweş xuya dike. Evê striyê nav de xuya dike jî strîzerk in. Strîzerk wek li vir niha nîşaneya çima jê re strîzerk tê gotin. Belê. Ev jî nîşaneya wê ye. Ji ber zerbûnê jê re dibêje strîzerk. Amûrekî agirvêxistinê ye strîzerk dema hişk dibe şilî û şilapeyan de jî alav digire taybetmendiya vê striyê ev e. Temaşevanên hêja ev ya dîmenda xwe ya dike xicîg e. Ez wisa nêzîkê biçim di nav xicîgê de darekî beîvê hatiye. Ê xicîg wek avahiyên nav rezan ji wan re xicîg tê gotin. Hin deveran xincîk jî dibêjin. Ev deriyê wê ye. Tabî ji serdema berê maye ev. Ev jî dîwarê wê ye. Rastî bi qasî metreyek 20 santîm 30 santîm heta metreyek û nîv dîwar bilind dikin û daran davjî ser wek kumbeytik diyarî çêdike. Ev jî mehsere ye. Mehsere jî dondirê xicîkê de ye. Erê wisa li vir ciyê cirnika wê ye lê niha xitimiye ye. Û ev kevira pêşî jî Tahta hişiya ye wisa belê ev mehsere ye di hundirê xicîgê de ev jî dîwarê xicîgê ye wisa li vir di hundirê vê xicîgê de kî dizane çi serpêhatî Kî û kê li vê derê roj û şevên xwe derbas kirine. Rastî jî gelek bîranînên watedar li ve derbas bûne bêguman. Ev dar jî wek dara beîvê di nav xicîgê de derhatiye wisa mezin bûye. Niha jî dora xicîgê de ez San dîwarê wî jî nîşan bidim. Hişkeber dîwarê wan tê danîn. Bi qasî hewşekî mezin. Belê wisan. Ev jî xicîg e. Vana jî dawarê min in. Ez îro hatime ber dawaran şivantî dikim. Ev jî dawarê min in. Niha ciyê ez lê me rezê dehlê ye. Ev rezên xirabe ne niha min dawara hanî. Ji nava deviyan min derxist min anî vê derê kî ji bo ez jî bêhna xwe bidim. Êvana jî kermeş in. Jê re stiriya keran jî tê gotin û hin devera jî kermeş dibêjin. Ev curekî stiriyê ye. Mêş û kirmorî û filan kêzik li ser datînin. Niha mêşekî Hingir San ji xwe ji navê bên digire.